Bazarê Kempa Şariya. Evî bazarî navê xwe derkiriye bi erzantirîn bazar. Li vî bazarî jiyana rojane girîng e nek paşeroj. Jiyê vî bazarî salek û çar meh e. Ev bazare ji 102 dikanên cuda ku her tiştên pêtiviyên rojane bît dest dikevît. Ev e erzantirîn bazar e li parêzgeha Duhokê bi giştî û li kempan bi taybet. Me ku gotî misaada me ser xelkê jî dikin û ji me re jî qenca hema weke gotî roj rojê re haka piçekê biha bê me ha ribekî me meselen ji kêlwê derkeve em bêjin ne mişkile ye meselen em li din. Vî bazarî kiryarên her cihî hene û firoşyarên vî bazarî jî her dixwazin roj bît û şev xemên wan zêde diket. Ne kehreba ne tiştek ne kehreb dayne me ne avê dine me tiştek nedayne me. Niha em nikarin haceyeke ka xerab bê ne em karin goşt bînin ne hêka bînin ne tiştekî bînin ne mucemide ne telace em nikarin tiştekî bînin. Bera hemî heta ji Dihokê têne bêrê. Li wê dirê biha ye. Tiştê ke haca li wê dirê, li vê dirê bi hezar dînarê me dinin wê dirê bi du hezarî didin. Xwedê bira vêrê sûkeke çika feqîra ye. Me ji ber we ew feqîr me ne ji ber xwe ye. Xwedê çi destê me vêrê Risqê bikevte vêrê, neferîtîn me vêrê, fêqê min li vêrê ye. Û tiştê we erzan e û tiştê we law e û ji hemî şîka jî erzantir e. Di vî bazarî de firoşyar heye, dahatê wî rojane her ji demjimêr heştî spêde ta şeş êvarî bi tenê 1000 e. Û ji demjimêr şeş û pê de digel derketina heyvê û hatina tariyatiyê reng e. Kerbên van firoşyaran ji derketina heyvê jî vekirbin. Ji ber ku heyv têra ronahîkirina bazarê wan naket û bazar jî bêkare be. Ji bazarê Kempa Şariya Xetab Omerên RT.